Weqfa Diyanetê ya Tirkiyeyê ji bo faaliyetên xwe yên sala 2023 an binirxîne, civîna çapemeniyê li dar xist. Ev dîmen jî ji vê civînê ne. Gelek rojnameger jî tevlê civînê bûn, bi hev re jî taştê xwarin. Midûrê Giştî yê Weqfê Îzanî Turan behsa faaliyetên xwe kir, got me gelek dewletan re alîkarî şandiye, bi taybetî jî li ser Xezzeyê û li ser herêma erdê ji sekinê. Weqfa Diyanetê ya Tirkiyê bi tevahî li 149 welatan fealiyetên xwe didomîne. Piştgiriyê dide perwerdeyê û bîrên avê vedide. Ji xeynî alîkariyên mirovî li ser navê kesan qurbanan şerjê dike û belav dike. Bi piştgiriya 3000 şax û dilxwazên xwe xebatên xwe yên alîkariyê didomîne. Weqfa Diyanetê ya Tirkiyeyê ji bo fealiyetên xwe yên sala 2023 an binirxîne, civîna çapemeniyê li dar xist. Gelek rojnameger tevlî programê bûn û bi hev re taştê xwarin. Müdürê Giştî yê Weqfê Îzanî Turan behsa xebatên weqfê kir û bal kişand ser xebatên li herêma erdhêjê. Me bi AFAD'ê re 3678 heb konteynir danîn. Li herêma afetê heta niha me xwe gihan zêdetirî 8 milyon însanî. Di meha Remezanê de jî ev hejmar gihaş zêdetirî 10 milyonan. Her wiha Turan li ser zilma Îsraîlê ya li Gazeyê sekinî û behsa alîkariyên Diyanetê kir. Me heta niha li gel AFAD'ê bi riya Komeleya Selamê ji ser Misrê re kêm zêde du milyon dolar alîkarî gihand Xezzeyê. Weqfa Diyaneta Tirkiyeyê bêyî ku li ziman, ol, netew û mezhebên wan binêre alîkariya hemû hewcedaran dike.